Li nav Dihokê rêgirî bo me çêbûn, li qeza Akrê bo me çêbûn, qeza Amêdiyê li mintiqa Şêledizê. Em elhemdulillah em şiyan çareser keyn. Çareser keyn û li Zaxo me muşkîle nebû. Lê li demê îmtîhanê bizebit saet 4:30 hêzên emnî hatine wê gorepanê, wê sahê ewa îmtîhan tête encam dan. Û daxwaz ji xelkî kir derkevin û gotî naçê bît hing îmtîhanê encam de. Mixabinî ve yanî 99 ciha li Kurdistanê îmtîhana hatiye kirin. Ê nûke tenê Zaxo rêgirî bû lê hate kirin. Boçî? Mixabin bo vê deselatê ev e xaleka reş e navçavê di vê deselatê ve. Bo dê rêgir bît li Quranê, rêgir bît hîcabî, rêgir bît rewiştê ciwan. Ev musabeqeye bo kur û kiçêt me ye. Do careke dîke bi zivir nav Quranê, zivir nav exlaqê Îslamê. Careke dîke kitaba Xwedê bixwînin. Tewbeka rast û dirist. Bizanin mena tewbê çi ye. He? Mixabinî ve rêgirî lê hate kirin. Bes me elhemdulillah me îmtîhan her encam da. Em çûyne dervey wê sahê û li cihekê dî me îmtîhan encam dan û ke îmtîhan hatiye encam dan. Bes mixabinî ve yanî ev rêgiriya hate kirin.